Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîrit Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Tirbispiyê ye, çaksazê tirimbêlan Abdallah Ramadan wê ji Nêmsa bi me re be. Dema te xweş bi birêz Abdallah tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş serçava. Dem baş. Pîroz bi serkeftina te û bi hêviya serkeftinên din Abdallah. Sax be û serkeftina her kurdê koçber li Ewropa inşallah. Belê. Abdullah em di destpêkê de dixwazin hûn hinekî behsa jiyana xwe bikin li Sûrî û bajarê xwe Tirbispiyê. Hûn giya bûn kîjan qonaxa xwendinê. Dixwazim tu hinekî behsa jiyana xwe bike. Wala Sûrî zarok im yani derketim yani sefê diha xilas kir û em derketine Tirkî çend hevekê ji mam wî de ez hatim Ewropa jînganê ve û Yani ez alimî me xwe Alman de lixwe û çûma Ausbildungekê berî vê, mihnekê berî vê. Belê, em ê hîna li Tirbispiyê bin Abdullah dixwazim tu hinekî behsa xwe bike, çi tê bîra te? Hinkî behsa jiyana xwe bike. Tu giya bo asta tu dibê a daha? Erê ez ya yê daha û wala gelkî nayê bîra min yanî zarok im 14 15 salî min vir derketim. Belê. Çima te xwendina xwe nedomand Abdullah? Xwendina ya bakalorya qeza. Belê. Ez hatime vir bakalorya ku xwendibana nî çar sal ji bakalorya re xwendibana û ji xêrî camia yanî emrê bûbana seh sal û hê min tiştek nekiribû. Belê tu li dema tu li Tirbispiyê bû tu kar te dikir? Na em tu kar nedikir. Baş e. We kengî biryar da ku hûn koçber bibin kîjan salê? 2014 ez hatim hin genê dem bavê xwe diya xwe wan pey xwe. Baş e. Em ê bên li ser destpêka te li Nêmsa te çawa te dest pê kir tu wek xortekî ciwan penaber tu çawa tevlî wê civakê bû çi astangî hatin destpêkê pêşiya te Abdullah? Berê ku tu dibê temenê te biçûk bû dema tu koçber bû. Erê. Erê wala gelekî zehmet bû leno kes dor min nebû yanî ehlê min jî weke dibê ne doran bûn hingane li Sûrî bûn fetra wir. Belê. û yanî zarok tê vir halê xwe yanî ya şikar nabin xerîb û ecîb bînê û ziman jî gelekî zehmet bû wala pêşiya wê her çend hevê ewel bes Zehmetî her îngilîzî ino weke dibê ketî mujtemekê dî de û dinyake dî ya û tê şito yanî weke dibê xwe ser vî esasî dise ava. Belê, ev zehmetiyê ku hatin pêşiya te, kesî alîkariya te kir? Xwedê ya birayem alîkarî alîkariya min kirin ha. Her du birayem li vir bûn bes ew jî Ewropa dinya weke dibê herêk jî Wextî wî ji wî tene re yanî bi rastî wext serfa wext girkî li vir re serf bike ne baş e. Yanî ti kes ti kes heye weke dibê nikarê her ji kesî bimîne heta ku xwazî bê jî. Belê. Bes rixm rixm zarî jî yanî her du birayem girkî arî min kirin. Baş e. Saeta we xweş. Helbet destpêkê te berê xwe da fêrbûna ziman. Ziman ne zehmet bû li ser te Abdullah? Belê bes ziman hesa yanî ewlewî ye. Ziman taban zimanekî nû zimanekî zehmet e. Belê. Bes insane bê ziman dewletekê wek ek lal bin. Pêş tegên karim zadira bikim goz zanî mezin. Baş e. Di warê xwendinê de ji ber çi te berê xwe da xwendina mîkanîk? Çima ev beş, çima ev kar? Mebesta te jê çi bû? Pêşî birayê min behsa mihneke dî ji min kir ew hindanê mihneke dî bû min heşt heyva kir lê min nexweş bû wî da Ew çi mihne bû, ew çi kar bû? Mihna me teqniya Kaç derojim teqniya makînê mezin. Yani şto tê asalihên, şto tê açekê robotat û tiştê Belê. Kêfa min jê re nehat bi rastî pêşî yê bêca. Qut kir û min dîsa zimane oget bê ziman kemilan. Heta got gihama merheleke mueyen û nema hewce ye û ez belişî ma mîkanîk. Mîkanîk taban ez pişkayî ve gelekî fam girtê leno bavê min Sûriyê kanayî qitata hebû. Belê. Bala te kişand zaroktî de. Erê, rast e. Baş e. Ev xwendina ev xwendina ha ev beşê ku te xwendiye Abdallah tu çend sala te xwend? Devna ev çar sal. Belê. Çar sal te xelas kir ya hîna tu xwendina xwe xwendina te berdewam e? Xwedê gerek em xelas kiribana bes min berdewam kir ji ber ku ez ê ne bes ne bes mekanîka sare çêdikim ez ke sare kehreba jî baş çêdikim haliyen û kehreba seyara jî û çend weke dibê kors gelek korsê dî pêre yani weke dibê ji ber û şadê wa jî mir çêbû ji ber lom yani salekê min zêde kir dixwe. Belê. Abdullah tu behs kir dema tu piçûk bû ev karê hanî bala te dikişand ber ku bavê te ev kar dikir. Gelo çi cudahî di navbera va her du kara de heye li Sûriyê û li Nêmsa? Yan wek hev in? Xwedê na li Sûrî şilamê Sûrî dihatin û jê cem xwe meselen ji min hineka yek şixulî û yek cuadanî meselen çilo çitê çita bikê bes yek nazarî ji binîn û çilo seyaret şixulê çawa nazariyên çawa ev tişt kes kes tiştekî Sûrî bi ser wê nizane. Li vir girkî çar sale ew girkî nazarî ne bes dema pêş rewî girkî fêde dide. Yani mihne goyek li vir bixwînê ne weke goyek Sûrî bixwînê. Ji binê jî. Belê. Ev dema dawî Abdullah tu ket pirtûka Guinness de. Ez dixwazim tu ji me re behs bikî tu çawa beşdar bû, hûn çend yek bûn. Ez dixwazim tu ji me re behs bikî. Em em çar xort bûn. Yani berî berî Mewsu'a Guinness musabaka ser gêna çêkirin ez yê siyasê de derketim û yê çara ser Nemsa. Belê. Vêca weke dibêje min şixul tedî de çerkeke mezin de şixulim. Ew pêşberka ha ew musabeqa ha hûn çend yek bûn? Erê em çar bûn. Em çar bûn ji nefsa şerik nefsa şerikê. Belê. Şirene diyan. Erê. Fikra reîsî şerikê bû û yê baş neqandin nav xwe de. Em sû pênc bûn. Em çûn ma îmtîhanek weke dibê çêkir û çar ji me necihîn çar ji me birin. Nala pêşî ji me şeş şeş birin. Ji bo weke dibê dibê cid emelî de wa nas kin weke dibê kîja her çarê baş in. Erê û her çar birin û erê weke dibê neqandin. û îda şerîka me weke mutewassit bû bi Mewsu'a Guinness re û elm dana we ji bo werin rojek hedidan taban me jî xwe dervan. Belê. Bi rastî gelekî jî zehmet bû û wê rojê hatin û me karibû pêk bênin û tevlî. Di nav tîma we de hûn dibêjin hûn çar bûn, destpêkê sih bûn, piştre bûn şeş. Gelo tu Kurd hebûn? Bilî te? Ez û xortekî dî Kurd bûn. Kurdê Rojava? A Kurdê Rojava ji Hemze Begê xort. Belê. Tu dibêjî te tu çend meha te xwe perwerde kir Abdullah? Xwedê me bi şerîkê re xwe perwerde kir. Ez dim hane ware bûm. Wa xwe çar meha perwerde kir, çar pênc meha xwe perwerde kir. Yê min di meh sê meha tenê xwe perwerde kir ware. Lino ez dim ha weke dibêz mehekê korona bû. Em hadî jî weke dibêz ne şerikê bû. Yani dikare bêjî çar heyv. Belê. Tu di demekê Kurd 48.3 sanî te xelas kir. Te çawa kir? Abdullah. 49. 49. Erê. Ne zehmet bû ser te? Xwedê taban zehmet bû bes me gelkî xwe ji serê deriband bû. Bi rastî ez bi rastî ji ser bêjim wexta me xwe deriband me ev reqem ne neşikand yanî. Tedrîbê de me ev reqem me neşikand yanî. Heta wexta hat berî wexta Şagin jî hat me got me sê me ji xwe re xwe deribên hinkî bes weke dibên û neyê hesêbkirin. Dîsa jî ma ma ev ma ev edet weke dibê pêk neanî yanî ewel car me pêk anî carkê berî wela me pêk anî bes ew jî weke dibê sidfê bû û cara ku me pêk anî weke dibêjin û cihde yanî me ewel mihawle kir cihde wilo ev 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 dem zabitî yanî. Belê. Hestê te çi bûn wek Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê ku ev serkeftin bi dest xist û ket pirtûka Guinness de? Hestê min? Belê. Çi şiûrê te bû? Kurdiya negirtî. Belê. Çi şiûrê te bû Abdallah? Wala taban şiûrê girkî baş girkî xweş in û ailem jî bi rastî wê rojê cem bû û nû yekser bilind e yani weke binû yek tiştekî bikê xêrî wî û ev tişt nekiriye. Taban hafiz yekê re çêdibe û kêfeyekî girkî tê yani ereb medir beîd wê ehlamekî metir bin û wê weke dibê bêhtir wê hafizê me hebên û wa pêk bêne ehlam. Belê. Gelo daxwaza te bû ku tu têke pirtûka Guinness yan wilo hat pêşiya te? Xwedê pêşî mektûb bû piştrê de bû daxwazî. Baş e. Abdallah em ê navberekê kurt bistînin fasilkî em ê vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me çaksazê trimbêlan Abdullah Ramadan ji Nêmsa me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Abdullah. Çavê. Gelo xwendina we bû sedema serkeftina te yan îrade? Ew xwendina ku te kir çar sala tu bi ser ket yan îrada te û israra te li ser serkeftinê? Min te fêm nekir. Min vîdeo vekir. Belê. Pirsa xwe me dubare bikin. Xwendina te bû sedema serkeftina te ya îrada te? Alo, deng nayê. Belê. Birêz Abdullah tu dengê min dike? Ha. Belê, mişte pirsî xwendina we sedema serkeftina we bû yan îrade û hezkirina we ji vî karî re? Wala taban îrade bû yanî daxwaziya daxwaziyek dihê weke dibê daxwaziyek digihê tişta bê daxwaziyek nakê tiştekî. Belê. Ev karê hanî bawername şehade jê lazim in yan xibret û salên dirêj ji kar? Abdullah tu dengê min dike? Navberek. Belê birêz Abdullah deng ji cem te qut bû. Ez ê pirsa xwe dubare bikim ev karê hanê bawername şehade jê lazim e yan salên dirêj ji kar ji tecribê? Xwedê her du jêr dikin. Yani bê şehada kes te naşixulêne û yê got te şixulêne yê divê weke bê malumat cem te hebin yani weke dibin û çi cem te hebin dikarî bê xwedî şixul re weke bê pêk bêne yani vî karî zanî bê. Her du jî kêre dibin bes wextayek mihne çêbikê ew yekî dielmên yani şirka got lê mihne çêkê ew te dielmênê bes girkî zehmete got çerikî bînî te bielmênî. Belê. Bi nerîna te çi tiştê sereke ne ku pêwîst e ku mîkenîkî hebe ku bi ser keve û ku em bêjin çi şurûtê esasî nin ku mîkenîkî hebe ku bi ser keve? Çi şert in? Divê çi li balê peyde bibe? Xwedê nikarim cewaba vî tiştî bide. Ne herêk vê riya xwe nefsa xwe re nas yanî bi rastî weke dibên û sifrê ji dora xwe dizênin û ez jî di aliyê sifrê de ev şerîke dî û vê şerîkê weke dibê ev tiştê gom min kirî yanî weke dibê tiştê wê bûn bes dîsê jî yanî weke dibê got însan weke dibê daxwazî pê re nebe û û mejî ne şegal bê weke dibê cê nakê tiştî. Belê. Di nav kêfam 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 girgî ji mîkanîk rahat leno mîkanîk de ne bes quwa cesedî ew quwa zihnî û bêk pêk têne yek her du gav hev re divê ku bê sahatî ber ber kêfam jî pêştî rahat. Baş e. Di nav Kurdên Rojava de hûn çend hene lê nêmsa ku vî karî dikin? Çend Kurdê Rojava hene ku vî karî dikin li Nêmsa. Tu wana nas dike? Xwedê ku ziwan nas dikim tenê teqrîba 20 xort hene ê Viyena. Berê xwe dane vî karî. Erê. Çi zehmetiyê vî karî hene Abdullah? Xwedê medresayê medresayê zehmet e û imtihana talî girkî zehmet e. Yani yani sê sal medrese sê sal û nîv in. Bes yani heta ku xwazî bê jî canim li vir medrese wa newke medresê ceme Sûrî ne yani newke dibin wek bar di eqidê heta yek ku bê xilas dikê. Ma'nu girkî ca Sûrî seheltir e jî bes nizanim Ewropî dixwazin tişta bixwênin ji ber du medrese wan nizanim girkî zehmet e. Newke dibêk daxwazî nema cemekî dimênin wek xilas kê. Gelek xort hene me re yanî weke dibêk hene nîv sala tarî sala tarî û dercê berdan yanî. Ma'nu ew qas sal pêş xwe hiştin. Belê ev di warê xwendinê de zehmetî hene lê di warê kar de dema te dest bi kar kir çi zehmetiyê wê hene? Xwedê zehmetiyê nû ku yek tere kar bikin baş bin zehmetiyê nîn bes yek tere kar bikin ne baş bin zehmetiya mezin dûr de ye û bi rastî gelek zehmetî mir mir jî çêbûn ji ber ku yê ku min re kar dikir weke dibê me melev nedikir yanî û ji ber wê yanî fetrekê dixwest dev jê jî qirim dev ji mekanik jî biqirim yanî min sekinan jî bû dema çûma şixul jî bes heta ger bê mehelek dît min çûma firakê dî. Belê. Abdullah eger tu ne çaksazê trimbêla bana mekanik bana te dixwest tu bibana çi? Xwedê min nîcama xwendibana. Çi beş? Fîzya. Baş e. Em ê bên li ser plan û projeyên te ji bo demên bê çi di bala te de heye, çi meşarî'ê te hene? Xwedê meşarî'ê min ez bi rastî girkî dixwazim nû ez vê şerîka xwe re tiştekî pêk bênim weke dibêz firakî xwe ji weke dibê firakî wa bibim ser yanî navê wa bikirim weke şerîka me mezin a silsile weke weke silsila McDonald's yanî tê pera razênî ji wara. Belê. Ew her tiştî ji te re weke dibên wê fira vekin wê ji te re gira daxistinê de ji te re cihizên kamil wê ji te re bêjî werkiriyê de. Rastî weke dibên û girkî daxwaziyan vî şî de hebûn û ez firakî sîlam kim ji wa. Baş e. Di bala te heye tu vegere Rojavayê Kurdistanê tu navendekê vekê tu xortên Rojava tu wana perwerde bike di warê mîkenîk de? Xwedê bo xweş bê çima ne? Yani her kes dixwaze vegere welatê xwe bi rastî jî weke dibên û erê Ewropa teqrîben tiştê gelek têne bîra min Ewropa bû bes Yani kes naxwaze dûrî welatê xwe bî. Bi rastî yanî weke dibê çiqat baş bê û çiqat însankî mutemeyîz bê di nav nav vî mujtemeyê Ewropî de lê çavê wa de mênên û yanî yekî laci. Belê. Yani ev nazar çavê wa de heye bi rastî girtî. Nerîna mamosteyên te çi bûn piştî ku diket pirtûka Guinness de? Nerîna mamosteyê min? Belê. Wala tişta tişta ku timî dikirin ez dibên û timî melimê min û yani mamosteyê min şixul û mamosteyê min medresê jî weke bê mehnece ma şixul heye rojê şixul hene û rojê medresê hene. Belê. Yani weke dibên û tişta ku timî bêjî min û şansên ji we heye insan weke dê gelkî baş in. Ez dizanim tu emrê dubare bikim weke dibêjî kêfa berî wê jî mir dihat û piştî wê jî weke dibên û behtir jî kêfa we hat û berî vê pirtûka gene jî yanî ez dîsa jî yanî stazê me mamosteyê me ez reşhandim min û ez bikevim musabeqa ser weke dibê ser mustewa Nemsa ser mustewa Viyena yanî ew diqerrênin wê hinek derbas nevê musabeqeyan me. Yani nas nem qerrandin ez bikevim musabeqê Tazên ji min qerrandin. Belê. Ji bo kesên ku berê xwe bidin vî xwendinê tu çi şîreta li wan diki? Xwedê ez gelkî xweş e û gelkî baş e. Bes divê weke dibên û ne bes ev ev xwendin. Ji xwendin bê ji vê weke dibê min sare ala derb yosel. Maquleke weke dibên û tişteke erebî heye. İnsan got tiştekî tiştekî re nekê yani ber nebihêvî bên û bikiyê de. Belê. Yani ez bînim gelkî xweş e xastan ji min re û bes yani insan çi bike di heyata xwe de gerekê weke dibê tiştekî bi qedmê ne jê re yani nen û elab weke dibê tiştekî ji ebes nîne. Belê. Tu wek xortekî serkeftî tu çi şireta li xortê me dikin ê ciwan yên berê xwe dane koçberiyê. Tu çi ji wan re dibêje? Xwedê ez ji wan dibêjim ino min di Rodawê jî got ino tişta ku ku kêfa te jê were jê re were bike. Yani ne insan ber gelek muşkila gelek xortê me hene ser sayfa mujtema diçin ino wela mujtemeyê me wilo dibêje ehlê me wilo dibêjin filan kes wilo dibêje filan kes wilo dibêje ev ekber xelat e ino heta niha em wilo ne. İnsan divê keskî nehsêne divê riya xwe bi xwe bibîne û ew ji xwe re qeraratê xwe bide. Tişta ku kêfa te jê re hat bike. Heta ku êdî ji te re bêjin xelat e. Xelat e belkî ji wa re xelat be bes ji te re belkî ne xelat be yani. Ma xuta ez çûme mîkanîk ê malê ji min got nê malê bi şekil am ji min gotin ku tu neyê me weke dibêne mehna neka çima tu tê mehnekê here ji xwe re camekê bixwîne. Gom cama xwendibana 10 sal ji emrê min çûbana û min tiştek weke dibê ser nedixist. Niha her wir cama pişiyame û her wir siz dixwînim. Bes min got ala esas ê bê mehne xilas kim pêş ji nû ve tê kim camekê. Belê Emla tu her serkeftî bi gotinek te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Xwedê. Gotina te ya dawî. Gotina min ya dawî saeta we xweş û saeta gelek camêre weke we xweş in weke dibê hûn hafiz ji insan re çêdikin û yek pêş kevê û yek weke dibê navê navê naxme xîrê û weke dibê yek li xêrî xwe mêzênê da hewlênê elqelîlê ew jî weke dibê herêm sewaka bilindtir û insanê weke we bi rastî gelek îhtîram ji we re heye û saeta we gelekî xweş. Gelek spas ji bo te jî birêz Abdullah ku îro tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş bo te. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bê hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Abdullah Ramadan ku ji Nêmsa me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.